Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dunya mel'ûn e, dûr e Xwedê Teala ne ille tiştekî tenê tê de dunyayê. Îhanê ji te re bîne tiştekî tenê. Çi ye ya Resûlallah? Zikrullah. Zikrê Xwedê Teala. Ew emelê salih. Va îhanê ji te re bîne axretê gelê misilmanan. Ew tiştekî din e jê Pêxember aleyhîsselatu weselam ew însanekî ku ilmekî nê mileta bela ke, xîrekê nê mileta bela ke, suhbetekê bela ke, derzekê bela ke, ew yek jî xwe hûtkê ilm, hûtkê Quranê, hûtkê şerîetê, hûtkê hedîsê, hûtkê Quranê, tefsîrê nê mileta bela ke, vaya dibînê ji te re. A ji te re bibînê zikrê Xwedê Teala. Ew tiştekî ku faîde emel-i salih ne mileta belakî xêrê û rindî va aşte ra binîye dinyayê ema wekî dinê Xwedê Teala ji dinya dibê dûr e mina Xwedê Teala mel'ûn e ne'lel dinyayê hatî dunya denî ye bê qîmet e bê û del cem Xwedê Teala.